Li vê derê jî mamostekî hêja ez benî. Çawa tu baş inşallah. Başa te çawa ye? Elhamdülillah. Herkes merak dike ev hunermendê çi ye? Tê sinetê ez jî nikarim çekim yan na? Yani dikarî ama işe işe heye, dersê heye, zanî seva Çi bejin ji sinetê te re? Kaligraf. Em pê re dibin kaligraf. Hat sanatî heye ek pê Arapçe ve çê dikin ewana dibin hat sanatî. Em pê Latîn ve harfleri ve em çê dikin em dibin kaligrafî. Ê Kurdî dibe çi? Kurdîgrafî. Kaligrafî, Kurdîgrafî, kaligrafî. Baş e. Te çi çekê ji me re ji bo temaşevanên me bînin mamosta? Xêr hatine ser çawa re hatine Rûdaw TV ya. Ez ê Rûdaw TV ez ê ekim. Belê ka temaşe kin bila mamosta Kemal mamosta Kemalê Îdirî sinetê xwe çawa pekî wextê ku Em bêjin te li ser vê firaqê vê çîniyê çêkir. Û mil serê xarin xar eve jê çû. Murekeb yani hebra wî jê diçe. Ça ça naçe. Her türlü diçe. Jê naçe. Jê naçe. Aha wextê ku te li serê nexşanî dî jê naçe. Naçe çima? Çünkü qelema sewa ekê ye. Sewa wana çê dikin ew qeleme özel qelem zanî. Belê. Pê tê kevşê ama ek nake naçe hani hatkî hatkî. Naçe yani. Tabii bulaşık makinesi falan diçe ama ev ji bo nikare bikin yani. Ev ji bo ku xelk wek sûsa ji xwe re datînin odeyê xwe dixemlîn navê xwe li serê dinivîsin navê xwe dinêrin dibên a ev ez im. Mamosta Kemal rastî ji destê te sax bî. Ser çawa. Erê Xwedê. Çiqa kêfa min hat zanî? Rast e. Ez firiyam yanî. Her û baskê min heriya ez ê çûma ser gilî davê. Ser çawa radim.